Di Roja Cîhanî ya Zimanê Zikmakî de Efrîniyên ji warê xwe hatine koçberkirin, dilsozî û pêgîriya xwe bi Kurdî re di her qada jiyanê de nîşan didin. Wan bi biryardarî sîstema perwerdeyê ya bi zimanê dayikê ku li Efrînê damezrandibûn, derbasî herêma Şehba kirin ku tevî hemû şert û mercên dijwar, zarokên Efrînî fêrbûna xwe bi zimanê Kurdî temam dikin. Me pir astengî kişand li Şehbayê, me pir dît jî. Lê ema herî dawiyê armancek me hebî, di hundirî vê armancê de tiştî me dixwest me pêk anî. Rast e belkî heta niha jî hin tiştin hene 100% pêk nehatine lê ema em dikarin bibin di astek pir baş de jî dest me ketiye û em sîstemê xwe li vê derê dimeşînin. Efrîniyên derbider ne tenê li dibistanan bi fêrkirina şagirtan parastina zimanê xwe yê kurdî dikin, lê belê di warê xwendina bilind de jî ku li her çar beşên amûjgeha Viyan Amara fêrkirin û wane bi kurdî ji bo xwendekaran têne dayîn. Ev yek jî bi mebestekê ye, li gor mamosteyê amûjgehê Mihemed Alo dibêje. Tevahî babetên ku tê de hene bi zimanê dayikê tên meşandin. Ev zimanê dayikê îro em dibînin ku zimanê kurdî gelek dagirkeran digotin zimanê kurdî nabe zimanê perwerdê. Îro ev vekirina van peymangehan îspat dike ku îro zimanê kurdî jî dikare bibe zimanê perwerdê, dikare bibe zimanê liv û tevgerê, dikare bibe zimanê liv û tevgerên rojane, dikare bibe zimanê aborî, dikare bibe zimanê polîtîke, dikare bibe zimanê rojnamegeriyê yê televîzyonê. Nivîskarên Efrînê jî bi girîngî li zimanê zikmakî dinêrin û lê xwedî derdikevin. Endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê Mihemed Ebdo dibêje ku li hember hewldanên pişaftina zimanê kurdî û ji navbirina çanda kurdî ya Çiyayê Kurmênc ji aliyê desteserê Efrînê ve ango Tirkiye û komên çekdar, xebateke nivîsandin û weşandina bi zimanê kurdî gerek e. Ebdo ev banga xwe kir. Banga me ew e ku xwedî derketina zimanê zikmakî û banga me ji gelê me re jî, ji nifşên nû re jî zêdetir xwedî li zimanê xwe derbikevin, zêdetir bixwînin, zêdetir binivisînin. Ancax bi nivisandinê, ancax bi xwendina zimanê xwe, xwedî derketina zimanê xwe em jî karibin zimanê xwe bigihîjin asta zimanê cîhanî û navnetewî û bibe zimaneke ji ji ber mirinê bibin vejîneke nû. Efrîniyan ne tenê ezmûna xwe ya perwerdeyê derbasî bin çadirên derbederbûnê kirin, lê belê ew dibînin ku pêgiriya wan bi zimanê dayikê çewsandina Tirkiyê jê re ku piştî destedanîna wê ser Efrînê pêk tê, ew pûç dikin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.